îroz ê behsê nexweşiya astêmê bikim. Astım nexweşiyekê bêdeng e û canan jî ji ber hin sedeman wekî qrîzan derdikeve pêşiya me, di nava civakê de pir zêde tê dîtin. Li cîhanê bi derdora 300 milyon kesî re ev nexweşî heye. Di zarokan da rêjeya nexweşiyê zêdetir e. Ev pirsgirêk di welatên cîhanê yên başketî de hîn zêdetir e. Pêşiyan behsê fîzyolojiya astımê bikin. Piştre jî nîşaneyên wê, xweparstina wê û tedaviya wî çawa ye em ê behsê wan jî bikin. Fîzyolojiya astımê wisa ye. Hewa ku ji derve tê girtin, ew di difinê de tê nemkirin û paqijkirin, mûyên difinê û silahiya wê pir dikin, di nava hewayê de asê dikin û nahêlin derbasê pişikan bibin. Dûrê ev hewa diçe geviyê û ji wê derbasê rêyên hilmê dibe û xwe digihîne pişikan. Hewa paqij ji pişikan derbasê xwînê dibe. Qirêj jî ji xwînê derbasê pişikan dibe û bi heman awayî leş tê avêtin. Ev pêvguherîn bê rêk û pêk her didome. Ev rêyên hewayê wekî lûleyan in. Ji qirêkê dest pê dikin heta digihînin kîskên hewayê. Her diçe şax didin û firehiya wan kêm dibe. Hundirê wan lûleyan bi mûkozayê pêk hatiye. Ji ber hin sedeman gava ev mûkoza werîmê lûle teng dibin û di çûnehatina hewayê de pirsgirêk derdikevin holê. Nexweş bêhne fîşkê dibin û ji vê nexweşiyê re astım tê gotin.